long-suffering Iranian people will regain their freedom. They will make Iran great again. And our two ancient peoples. Netanyahu got, Gelê êş kişandî Îranê dê azadiya xwe bi dest bixe. Ew ê Îranê dîsa mezin bikin. Du netewê me yên kevnar. Gelê Îsraîlê. Gelê Îranê dê dostaniyek nû bike ku dê sûdê bide tevahiya cîhanê. Benjamin Netanyahu bangî berpirsên Heşdî Şebiyê kir. Axaftina Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu li Neteweyên Yekbûyî 26 Îlona 2025 an di axaftina xwe ya li Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de, Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu nekşeyek tora gefê ya Îran û hevalbendên wê nîşan da û got, Ev eksena lanetkirî aştiya cîhanê û hebûna Îsraîlê tehdîd kir. Eger milîsên li Iraqê êrişî me bikin em, dê lîderên wan jî ji holê rakin. Di beşek din de wî bi dengekî hêvîdar ji gelê Îranê re axivî û got, Gelê êş kişandiyê Îranê dê azadiya xwe bi dest bixe. Piştre wî zêde kir, Gelê Îsraîlê û gelê Îranê dê dostaniya xwe ya demdirêj vegerînin û ev yek dê ji bo tevahiya cîhanê sûdmend be. Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu li Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî axaftineke tund û berfireh kir. Netanyahu operasyonên leşkerî yên Îsraîlê yên li dijî Îran û hevpeymanên wê eşkere kir. Gefa tunekirinê li serkirdeyên milîsên Iraqê xwar û îhtîmala peymaneke aştiyê bi Sûriyeyê re ragihand. Lê wî helwesta xwe ya tund domand û got, Îsraîl stûyê xwe siwar nake. Wî her wiha operasyonên li dijî Îranê eşkere kir û gef li serkirdeyên milîsên Iraqê siwar. Hê ku wî dest bi axaftina xwe kir, bi dehan delegeyên ji gelek welatan bi komî ji salona lijneya giştî derketin. Tevî zêdebûna îzolasyona navneteweyî jî, Netanyahu helwesta xwe ya tund domand û got, Dibe ku serkirdeyên Rojava stûyê xwe siwar kiribin, lê ez yek tiştî garantî dikim, Îsraîl dê neke. Gefa li milîsên Iraqê û operasyonên li dijî Îranê. Netanyahu hişyarî da ku her çiqasî Îsraîlê beşên mezin ên çembera terorê ya Îranê, di nav de Hemas, Hizbullah û Hûsiyan têk biribe jî gefa ji komên çekdarên Iraqê berdewam dike. Wî got eger ew milîs êrişî Îsraîlê bikin, serkirdeyên wan jî dê wekî yên din bên tunekirin. Netanyahu bi rêzkirina encamên operasyonên Îsraîlê got, Nîvê serkirdayetiya Hûsiyan li Yemenê têk çû, Yehya Sinwar li Xezeyê têk çû, Hesen Nesrullah li Libnanê têk çû, rejîma Esed li Sûriyeyê têk çû. Ew milîsên li Iraqê belê ew hîn jî rawestandî ne. Serkirdeyên van eger êrişî Îsraîlê bikin, ew jî dê têk biçin. Wî her wiha behsa şerê 12 rojiyê bi Îranê re kir û got, Pîlotên me yên wêrek û pîlotên B-2 yên Amerîkayê, navendên dewlemendkirina navokî yên Îranê bombebaran kirin. Ez spasî a Serok Trump dikim. Me soza wê ya rêgirtina li ber çekên navokî yên Îranê bi cih anî. Aştî bi Sûriyeyê re û parastina Durziyan Netanyahu eşkere kir ku Îsraîlê bi hikûmeta nû ya Sûriyeyê re dest bi danûstandinan kiriye ku ev yek îhtîmala peymaneke aştiyê ya dîrokî derdixe holê. Wî got, Fikra aştiyê bi Sûriyeyê re berê dûrî destan bû, lê niha mimkin bûye. Netanyahu diyar kir ku peymaneke wiha dikare serweriya Sûriyeyê biparêze, berjewendiyên Îsraîlê bi cih bîne û parastina Durziyan jî li xwe bigire. Hin ji Hamasê rizgarbûne li Xezeyê xwe vedişêrin û dixwazin trajediyên 7 Cotmehê dubare bikin. Divê Îsraîl kar bike dîne, wî hişyarî da. Bi bîranîna sûcên wê rojê, wî got, Hamas pîtikan bi zindî şewitandin. Dema ku ji rehînegiran re axivî, wî ragihand, Ê deynin û her 48 rehîneyan berdin. Ger hûn wisa bikin, hûn ê bijîn wekî din Îsraîl dê li dû we were. Netanyahu bang li Konseya Ewlekariyê kir ku cezayên li ser Îranê dirêj bike û hişyarî da. Îran, Hizbullah, Hamas û Hûsî ji bo Amerîka û Îsraîlê mirin dikirin. Em û Amerîka bi gefa hevpara terorê re rû bi rû ne. Wî rexne li rêberên Rojavayê girt û got, Gelek kes di bin zexta Îslamiyên radîkal de teslîm bûne. Divê hûn li kêleka Îsraîlê bisekinin, lê hûn ne li kêleka Îsraîlê ne. Wî tekez kir ku Îsraîlê ji her artêşek din a cîhanê bêtir kiriye da ku kurbaniyên sivîl kêm bike. Di du salên borî de me neçar ma ku li heft eniyan şer bikin. Lê dîsa jî Îsraîl bi ser ket wî berdewam kir. Wî pesnê rêveberiya Trump da ji bo wêrekiya wê di têkoşîna li dijî dijsemîtîzmê de û desthilata Filistînê wekî gendelkar bi nav kir. Wî zêde kir, piştî 7 Cotmehê dayîna dewletek li Orşelîmê ji Filistîniyan re dînîtî ye. 90% Îsraîliyan li dijî avakirina dewletek Filistînê ne. Gaveke wisa mîna dayîna dewletek li New Yorkê ji El Kaîdeyê re ye. Piştî 11ê Îlonê. Netanyahu rexne li Netewên Yekbûyî girt û got, Ev sazî ne dostê Îsraîlê ye. Di axaftina Swêdê birêberên Rojavayê re hişyarî da, Hûn nekarin avakirina dewletek Filistînê li ser me ferz bikin. Em ê tu carî xwekujiya neteweyî nekin.